Hemû got tarîxa çêkirina partî bira anha. Me partiyeke Kurdî dirust kiribû, dewleteke Kurdî deynin. Ebdulhemîd Serracê ku hukm dikir nehatibane ser hukm, yê mesela Kurdî ketibane warekî gîl şorî. Ji destpêkê de ji me re dihat xwenîkirin ku nayê we ji hebe ji ji lêxistina yek sewtakê hetanî hetanî kuştinê jî. Çi di hepsê dikiriye, mewqifî çawa bû, mêranî kiriye, qelsitî kiriye, çi kiriye, li gora wê ya wî vegerin ya venagerin. Navê wê Partî Demokratî Kurdistan bû. Piştî Şerê Cîhanî yê Yekê miletên li Rojhilata Naverast bi biryar û lihevkirinên hêzên destbiserdagirtiyên wê deverê di nav sinûrên nû hatine nexşandin de belav bûn, bi piranî bi dewletên xwe yên neteweyî şad bûn. Dabeşbûna di çar dewlet û di nav sê neteweyên serdest de li ser Kurdan hate sepandin. Hewldanên pêştir yên tevger û serhildanên netewayetî û niştîmanî yên Kurdan weke Xoyîbûn û Komeleyî Jiyanewey Kurd JKAF û Partiya Hîwa, her wiha komeke din ya saziyên çand û kultûrê berdewam bûn. Şerê Cîhanî yê Duyê dinya bi ser du cemseran de dabeş kir. Lê ji egerê dûratiya meydana şerî û karlênekirina rastewxwe di ax û cografya Kurd lê dijîn de her wesa bi dawîhatina rolê rasterastê kolonyalizma Ferensî û Berîtanî hîç hîviyek Ji bo rastvekirina şaşiya li hemberî Kurdan di destpêka sedsala bîstê de hatiye kirin, durist nebû. Kurdan êdî bi dinyadîtineka taze û formekê nûtir, toreya ji dûrhêlê sepandî di çarçoveyê partiyên siyasî de anî ziman. Li Rojhelatê Kurdistanê yekemîn partiya xwerû Kurdî li sala 1945 bi navê Partî Demokratî Kurdistan û salekê piştî wê li Başûrê Kurdistanê Partî Demokratî Kurd hate damezrandin. Çend gencên Kurd di destpêka salên pênciya de Civata Yekêtiya Xurtên Demokrata Kurd li parçeya Kurdistana bi Sûriyeyê ve hatiye çesipkirin li Qamişlo damezrand. Di hilbijartinên sala 1954 ê de yên Encûmenên Nûnerên Sûriyê piştgîriya kandîdên Kurd kir. Di piraniya jêderên li ber dest heyî de navê heft kesayetiyên Kurd dihêtin ku li 14 Xizîrana 1957 ê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dadimezirînin. Osman Sabrî, Hemîd Hecî Derwêş, Hemze Niwêran, Xelîl Mihemed, Reşîd Hemû, Mihemed Elî Xoce û Şewket Henan. Damezrandinê hizb ew kesnan e ku van têsina heft kesin ew ne. Ême çar ji mentiqê Çiyayê Kurmênc bûn, Osman Sebrî li Şamê bû û du heval me jî li Cezîrê hebûn, Hemîd Hec Derwêş û Hemzê Newêran. Evna heft verdo goman di vê de bi şek carekê tê tune ye ev, eva rast e. Li ser vê jî pir xîlafat hene yê heqîqî yanê li Şamê Osman Sebrî bû, li Cezîrê Hemîd Hec Derwêş, Hemze Newêran. Li Kurdoxê jî çar bûn. Reşîd Hemo, Şewket Nasan, Mihemed Elî Xoce, Xelîl Mihemed. Berpirsê êkê û tak û koçkirina xwe yê Partiya Pêşverûya Kurdî li Sûriyê ku kesayetiyeke bi bandor di tevgera Kurdî ya li Sûriyeyê de hebûye yeke ji wan heft kesên bi damezrêner dihêne hejmartin. Ew sala damezrandina partiya xwe ya dayik li jêr pisyarê dadinêt. Ew nas nedikirin, Osman şandî wan. Reşîdê Hemo dihat. Bi navê her çar kesan Reşîd dihat. Me hevdu dît, du cara ez jî hazir kirim, got tu jî wer hazir bibe, ez jî hazir dibûm, me tîfaq kir. Em li ser du tişta muxtelif bûn. Yek jê Reşîdê Hemo got tarîxa çêkirina partî bira anha be. Piştî em bên tev we. Osman min got ne Osman. Osman dey nekir. Min got Mamosta Reşîd me partî ev saleke çêkir. Berlîn paytextê Elmanya, dem bihara sala 2020 ê. Huşeng kurê Osman Sabriyê Kurd dibêjinê Apo Osman yê 50 sal e li Elmanya dijît û beşekê baş ji dîroka kêm hatiye zanîn yên destpêkên damezrandina Partiya Miletê xwe ageh jê heye. Dema ku partiyê damezrandin vabû ew sala 56 a bû, 57 a bû wî zemanî Şukrî Quwetlî hukm dikir, serok cemhûr bû û dewleta Sûrî demokratî bû. Bavû got em ê em ê em ê em ê xeber bidin hikûmetê û hizbê xwe bikin resmî. Em ê kar bikin bi navê Partî Demokratî Kurdistan yan Kurd. Nema tê bêra me baş ber ku ew nav hate guhartin piştre Kurdistan û Kurdî ew jî ew jî pirsek e. Em ê em ê navê navê xwe bidin hikûmetê bera bera bizanibin yanî wek wek bibe îtîrafekî pê yanî ku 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 wê nas bikin û navê qiyadê jî şand ji bo hikûmetê wî zemanî. Belê ev sala 57 bû. Lê lê ev mesele min paşê nas kir min nezanibû wî zemanî yanî ku çawa kirine û çi kirine lê lê got em dixwazin wek partîkî Rewa li vir kar bikin ne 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 bi dizî yanî. Her zû partiya hîn jî dilê wî bû diêşît hewla fermîkirina xwe li Sûriya dabû. Di hinek jêderan de navê partiyê bi Partî Demokratîk Kurd û di hinekên din jî de bi Kurdistanî hatiye. Lê ev herdu aliye hevdu bi muzayide û waqiînebûnê tometbar dikin. Em bibêjin Hizbî Demokratî Kurdistanî Sûriye em ê têkevin ber şerê Beis wê me biêşînin. Şerê qewmî yê Ereb wê me biêşînin. A rast me nedixwest bibêjin Kurdistanî Sûriye. Bigota Kurdistana Sûriye wê Kurdistan To telef bikirana nediştin. Bawer bike li kîjan parçê eger xebatek çêdibû ji bo Kurdistanê em wê çêdibû, ji bo dewleta Kurdî çêdibû. Emîna Xanim take jin bû di kongreyê sala 1970 de li Navpirdan amade dibît. Serokê Şoreşa Kurdistanê Mela Mistefa Barzanî jî berhev bibû. Di heman dem de ev xanime hevjîna Mihemedê Mala Ehmed e ku yek ji damezrênerên civata xurtên demokratên Kurd ya pêş vê partiyê bû. Emînaya bi keça Kurd dihête niyasîn bo çûna koçkirî Hemîd Derwêş red diket. Navê wê Partî Demokratî Kurdistan bû û ez 100% vêya hat zanim. Ji ber ku rewşa wê demê miletê Kurd ji dewleteke Kurdistanî re dixebitîn. Li kîja parçî bana û delîla herî mezin ku li Rojhilatê Kurdistanê Cumhuriyet Kurdistan çêkirin û navê partiya wa jî Partî Demokratî Kurdistan bû. Miletê me jî tehniyê demokratiyê bû. Li Başûrê Kurdistanê jî dema çêbû dîsa navê wê Partî Demokratî Kurdistan bû. Partiya Kurdên Rojava her zû bihêz dibîtin. Desthilatdarên Sûriyê jî agehdarî tevgera sîstematîk ya Kurda dibin. Dixwazin peywendiyê bi serkirdeyên partiyê bikin. Lê armanca wan lawazkirina partiyê bû. Destpêkê no lê piştî ew no pê hesiyon, meselan Ebdulhemîd Serroj, Reîs el-Mekteb Siswanî jê re digotin, wî ew kir xwest girêdan bi partî re çêbike, seke çi dikin çi nakin, wano bêtir ew dikir ke eno xebatê Tirkiyê, Kurdên Tirkiyê ew bikin der bikin ku tewcîh li we derê bi ser we der bêjî. Me jî digotin teba ême bi nisbet me Tirkiyê tiştekî muhim e û gerek e hereketê Kurdî li wir bibe şiyarê û ew nake. Îtîbar Hemîd Serroj jî eslê wî jî Kurd e yanî ji Kurdê ji min e Hemê ye. Wan tiştekî wa diya ew dikir yanî dondan son dixwest heke yanî xwe jî dûr nedikir. Ez texmîn dikim ku eger Ebdulnaser nehatibane û ew Be'sî Serrac, Ebdulhemîd Serracê ku hukm dikir nehatibane ser hukm, yê mesela kurdî ketibane warekî dî li şorê, belkî belkî bi rengekî demokratî wê heqê kurda jî hêdî hêdî dabana wana, yanî ne hewce bû ku meselen kurdê me bên girtin yan bên tezîbkirin yan em bû rewş rewş dihate guhartin. Ez tişta bi hevdû girê didim, ez dibêm hebû tiştek. Ji ber ku Mewqifê Cemal Ebdilnasir, ew bi xwe Nasirî bû. Ebdilhemîd Serrac. Erê bû wezîrê daxiliyê dûra bû, naib reîsê cemhûriyê dûra. Ew bi xwe wê çaxê mektebtanî bû jî lê ew bi xwe Nasirî bû. Û elaqatî bi Ebdilnasir re hebû. Ebdilnasir mewqifî ji qediya kurdî baş bû. Yanî em baş bû nikarin bê yanî ne xerab bû. Yanî digo qediya kurdî bi xweşayî bi dan û stenê divê hel bibe. Bi şer çênabe. Qediya kurdî bi şer çênabe. Dûra a din digot mêrik digot Kurd di vê mentiqê de hene û wê bimînin. Yanî Sûriya hene, li Kurdistana Iraqê hene, Kurdistana Îranê hene, li Tirkiye hene. Evana mimkin e, evana em ban bi qewmiye li Erebiyê dikin. Ew jî wê em jî qewmiye a bikin. Wê ew jî wê dawa qewmiye xwe bikin. Ehdî Ebdulnasir zor xirab bû. Cemaatî qewmî Ereb hukm xistin destê xwe, Kurd êşandin. Kurd hefs û zîndan û zor zehmetkêş zehmetî li me kirin. Piştî wê hukmê înfîsalê hat. Ew jî xirab bû belam ne wek Ehdê Ebdinasir bû. Hêdî hêdî destê xwe bidine hev û bi hev re ji bo azadiya Kurdistan û gelê Kurd bixebetin. Nûreddîn Zaza dost û dijminên wî yên hizrî û aydolojî li ser qurbanîdan û zehmetkêşana ji bo pirsa Kurdî û Kurdistanî li hev dikin. Piştî damezrandina partiyê dibîte serokê evê partiyê lê zû dihête girtin. Me partiyeke Kurdî dirust kiribû û ji me re digotin ku armanca partiya me ew bû ku dewleteke Kurdî deynin û parek ji Sûriye jêkin û bi vê dewleta Kurdî re girê bidin. Îcar destê wan de hicetên pir mezin hebûn ku me hikmê îdam bi xwe bidine me. Piştre mehkema me çêbû. Di mehkeme dawiya mehkemê de dîtin ku ew ê me ne pêkanîne dewleteke kurdî bû, lê bi tenê me partiyeke kurdî çêkiribû, me dixwest mîletê xwe bigihînin. 35 kes birin zîndana Mezê û em dan ber mehkemê. Piştê li mehkemê hîn ji me salek û nîv hikûmxar wek Osman Sebrî û Reşîd Hemo, min bi xwe min salek xwar û piştra hîn xortên din hebûn. Salek şeş meh hukm xwarin. Lê piştre em berdan, piştî ku em berdan dîsa lê me geriyan ku me bigirin. Ez du sê cara dîsa hatim girtin, Osman Sebrî hate girtin, Reşîd Hemo hate girtin. Li Sûriyê dîsa ez heps kirim. Nêzîkî salek ez di hepsê de me. Piştre ez nefî kirim Swêde. Ji Swêde ez vegerandim Şamê. Îcar li Şamê jî her roj diyar bû ku ez herim ber mebahis. Yanî ez îspat bikim ku ez li Şamê me. Ji destpêkê de ji me re dihat xwenîkirin ku nayê we ji hebe ji ji lêxistina yek sewtakê hetanî hetanî kuştinê jî û xaseten di wexta zemanê gava ku gi hukmê Nasir hat û yekbûna Sûrî û Misirê bû hîn xerabtir bû tir jî bêtir bû. Ev di civî heta nika di vala min de civîna yekemîn ev tiştayê ji me re hat gotin ji xwe re fikarekê lê bikin. Civîna di dua ê kesê ku gi ew nerîna wî hebe kariv kariv van tişta bike were civîna di dua ê ku ji destpêkê de nikare bi van tişta rabe bira neyê civînê maniya xwe ew kesa nayê û bi rastî jî her çarê ku gi em li civîna yekemîn bûn em her çar car dê hatin civîna ber endametiyê. Nîzama daxilî li cem me wilo bû. Ino ê ket hepsê de ti sîfetî hizbî namîne û ne qiyadî. Heya û ji hepsê derkeve. Ji hepsê derket wê çaxê wê teqdîra xwe bide partiya xwe, partî wê binere îcar gor çi di hepsê de kiriye, mewqifî çawa bû, mêranî kiriye, qelsitî kiriye, çi kiriye, li gora wê ya wî vegerin ya venagerin. Emer mala hevalê me Nemo yê ku me di mala wî di konferansa. Ezîzê Umerî yek ji serkirdeyên partiyê ye û beşdarê konferansê li Cem'ayê di evê malê de hatiye encamdan li sala 1965 bû. Ji bo hinekên di dawiyên salên pênciyan de bûyne endamên vê partiyê, tevlîbûna di Partiya Kurdistanî de şanaziyeke mezin bû. Ev cihê me ku me konferansa Tebaxê çêkir 65 de tê me hatin ya sax yemîn çêbû. Dibsa vî xanî bû em hatin me konferansa xwe çêkir. Bêyî ku kes bibînin weko goşte werê ku mêdalyek di sînga te de ye ku tu berendamekî yan endamekî partiyê ye. Yanî ew ew hestanî hebû yanî guhertinek di dan û stendina te di jiyana te rojane dihat. Ew şuûrê kurdî li ba min wa çêbibû. Ê teban di wî emrî de ew wek dibê ino me didît ino ev partî wek dibê ji bo heqê kurd yanî xebat dike û wek dibê nasnama me yê yanî Gelo em rabin em jî bibin hindamê wê hizbê û yanî me didît wek rehmetê Doktor Nûridîn Zaza, Apo Osman Sebrî, ev şexsiyatê Kurdî din Fuadê Qedrî, Ekrem Beg, evana ev giş ê yanî me didît evana wek dibê wacî hebû di wê wextê de Hîn partî golo destpêka wê ne wilo xurt bû. Bi riya teîda axa û bega û paşa wan bêtir zexm ew dibû, xurt dibû a vê partiyê. Berî ku ez bibîzim ku partî çêbûye, min meyla min ser Hizba Şuî bû û min ta seba xwe ji wan qedimand. Em li çolê me ji xwe re dixwend nuqteyê kefa ana bû. Ebdelê me Elî jî ew jî wê de ew jî dixwend bakira dixwend. Ji min behsa partî kir û va tişkî wila ye û Hizb Demokratî Kurdistan heye û Tehrîr Ruhê Kurdistan heye me got bisekin. Çî min got deqakê ez herim. Madem ez bê digerim. Ez hatim mala Osmanê Biro, mesûlê şueya bû. Min got ka telebî seba xwe bidime, telebî seba min bidime. Çima heval em ê te qebûl bikin, tu gelkî jîr bizanim çi min got heval ez nakim. Yanî ew fikra yanî wek bije ke silah tebeqî bi min hebû. Lê wextê min dî qedayê qewmî ba min efratir bû. Yanî me îtîfaz pê kir. Telebî seba eyn ber deriyê jî min qetand. Xeber ji min re dan kir û me aciz bû. Rewa hatim telebî seba xwe qediman ji me li partiyê re. Û ez qebûl bûm wek bijê wek kes nake yanî em çend xort bûn. Yanî piştî te partî bi şeş heft meha heşt meha talîb zawa qediman min qebûl kirin lê emrê min çûk bû min qebûl kirin wek bijê sisna yanî nav telabê medresê wan hate. Yani 18 Şibatê 58. Îvorê corno bi şev lingî me germ dibin dişewitin em diçînim lingî xwe dikim û vî zor. Çolbir navê siyasî yê Bîlal Hesenê piştî dûrketina ji siyasetê êdî hemû jiyana xwe ji bo ziman û kulturî terxan kiriye. Çîroka yekemîn agirê Newrozê li Çiyayê Kurmênc û girêdana wê bi girtina serkirdayetiya partiyê ve dibêjit. Em gihiştin sala 1960. Qodî bi Osman Sebrî re gotiye, gotî wan tesrîhê bidin hûn xêr next hepsa dane. Kesî we poro nemûsî û sê mene girtine. Ed qiyodîn derberê ne. Werin hûn jî tesrîhê bidin em nav xiçkê xwe, nav kulfetê xwe. We gunê ye. Kesî we tune ye û xêr nebin hepsê de. De ev çiro gêşt me. Qêdî bû Osman Sebrî Rohno gotiye. Solê şêstî. Me vol kom kirin me got sal em kêçikî mezin bikin got çi ye. Me got qêdî bû Osman Sebrî gotî kesî we nemaye. Wan tesrîho bidin menû derkevin. Ê em kê çi bikin? Me got gerek em nîrûzê bikin. Nîrûz û nîrûzik daxin. Gem qodî pûşmomkirin bidin. Ge ne code nebî kes nemoye. Ê em bikin û me huzuriya xwe kir. Çi xwe dûsî me û hevolî me û ço û çem û pesor û til û sirt hene me gî kirin bernamecê. Û me 18 û pêş de ogir hozir kirin. Lestîk û poço û piliço ser ser go me kom kirin hevolo. Her yekî 50 or 40 or çê kirin li dergê yanî. Bes milet nizanin Newrozayê tune ye. Abeden ne yek. Xwendevan zanin û hizbî zanin. Min got îdek me kurmanca kevin heye em kê vê îdê bikin. Em kê çû bikin me gotê nan xwe bibînin. Poço di kelmo kin. Belkî 15 20 or me hazir kirin. Û dinên kê mûr bû dem got vêxin. Ya mamoste taban kîjan ço bilind li herêmê me min ser wî çoyî dadan. Ê de Kurda tev de bî okir. Damezrênerên demokratxwazên Partiya Kurdan zû peywendiyê bi her kesekê di civaka Kurdiya wê demê de xwedî bandor bûye, dikin. Kadrê me diçûn nav gunda, li wir diman, mehekê diman, pênc hefte diman, şeş hefte diman û dîsa vedigeriyan ciyên xwe. Belê. Ew bû mesela, mesela kurdayetî bû, mesela tenzîmê bû, mesela ew tişt tişt bela dikirin, rojname deng dengê kurd bela dikirin. Girêbendiya me bi her kesî re çêbû. Meselen bi oxlê re roj çêdibû meselen bi ew kesên pêşeng rewşenbîr meselen Ehmed Namî û weke xêrê wî Cigerxwîn e êdin li Cizîrê hebû me pere ew dikir. Yanî yek li ku hebû me xwe digond e pere dişûn dikir û partî kendi dest pê kiribû nû ji nû digirt nû dimeşî nû fere dibû der û ew bû yanî me hewl dida yek ji me bû em vana gişt ku derî fewde ye em feyde jê bikin wan bikişînin herekê kurdayetiyê. Cegerxwîn ber kar kir ke ecdadê Lijna Merkezî wek bijê Şeref û Ustad Mihemedê Mele Tûj ew jî ber kar kir. Ê diçûm Hemîdê. Daxwaza me em Kurdistanê xelas bikin. Kurdistanê bi şiklek demokratî xelas bikin. Di vê hevpeyvînê de ya Kendal Nezan, Serokê Enstîtuta Kurdî li sala 1983 li gel Cegerxwînê şairê helbesta modern a Kurdî encam day, behsê dirustbûna partiyeke Kurdî ya bi navê Demokrata Kurd dike. Lê dîroka damezrandina wê partiyê û girêdana wan têkeliya digel Qazî Mihemed hevdu nagirin. Ya piştrast ew e ku mamostayê vehandina peyv û hevokên watedar bo demekê kurt jî be tevlî Partî Demokratî Kurdistan Sûriya bibû. Cegerxwîn navê partiyê diyînît Partî Demokratî Kurd. Merawiya Partiya Demokratê Kurd çêkir. Partiya Demokratê Kurd navê wê Yekîtî û Azadiya Kurdistan bû serê ewil. Û me dan û standin bi Qadî Mihemed re dikir. Qadî Mihemed jî ji me re şand ku navê partiya xwe biguherin bikin Demokratê Kurd. Û bes bi min re îtîsal bikin ji ber ku ciyê min dûr e, bi Kurdê Iraqê re îtîsal bikin di riya Iraqê re bere ewraqê we bigihîne min. Rabû îca em û Kurdê Iraqê em bi me re îtîsal dikirin. Êwan jî Demokratê Kurd bû, ê Kurdistan bû, a me jî Demokratê Kurdistan bû, ê Îranê jî. Em tev de merkez Mehabad bû. Ev 69 de civîna me Mela Mistefa re çêbû, Wefdê Yesar. Di milê wan iştexaliya ji bo gotinê û ji bo ka tu çi dixwazî, min gola teleba bavê me yê got tîrik ê xwe tu bide min. Rewş ber xwe derxist gola bi serê tu em in du cixara tê vexwarine. Me anî, me anî ji bavê xwe re esas bavê min, bavê min dî got wê bidin ka di. Me heya niha îhtîfaz pê kirî ev tiştê ba min bûye. Piştî li Başûrê Kurdistanê Kurd otonomiyê werdigirin, li sala 1970 li Nawpirdan Kongreyê Yekgirtinê yê her du baskên çep û rast, yemînî û yesarî dihête encamdan. Mala Mistefa gotiye were. Bila her du hizb jî bên û em jî em ê çin. Û Derwêş dihamê Mîro anî. Rast e dihamê Mîro sankî ew jî wek her kesî dilxwazê miletê xwe bû, dilxwaz welatperwer bû lê ne sankî yanî partîtî nekebû tu zanî. Û Yanî lê Derwêş jî weke Diham jî weke însankî mezin û xwedî eşîretka û nêzîkî sînor e. Ekîd gelek cara arîkarî pêşmerge re dikirin û ew dikirin. Derwêş gota Diham jî û hevalê ku berê ji dev ji partiyê berdana hemû dana hevdu. Lê berî ku em herin Hemîd civîneke fereh çêkir. Civîneke fereh li taxa Bişêriyê çêkir. Eyn li mala eger Xwedê min şaş neke Silêmanê Rimî digotinê de. Mala wî wilo di zamboxeke teng de bû hinkî veşartî bû. Mala wî civîneke fereh çêkir. Zanî. Ez tenê birim keçik. Ez tenê çûm. Ramî Barzaniyê Nemir sala heftî ew xwest wa bigihîne hevdû. Wa bigihîne hevdû milet tecmî bike bigihîne hevdû. Ramî dawe rê kir, daxwazî rê kir ji wan re, ji her du milan re jî. Milê çep jî û milê teqedumê jî. Û hinek kesî serbixwe weke Hecî Diham û hinek hevalî wî ew jî tevlî kirin. Kongreya ewil li mintiqa Navpirdan çêbû. Li mintiqa Navpirdan çêbû dor 200 kesî bû te fêm kir. Du roj sê cara, du roja sê roja kongir vekişand û Barzaniyê du cara sê cara Barzanî hate nav me. Wî wextî rabî qiyadek merhelî çêkir. Navê kirin El Qiyada El Merheliye El Muweqete. Te fêm kir. Barzanî Hecî Diham hate hilbijartin. Piştî hevdga jî lev nekirin wî kî deyn kî deynênin. Got em ê vî şexsî deynin. Ev mirovekî netewî ye. Bêtir mirovekî netewî ye. Hecî Diham berê hizbîtî jî nekiribû yanî. Got bêtir ê bikar bê karekî bike. Te fêm kir. Em wa jî muwafeqe kirin yanî edayê mutemer muwafeqe kirin û Hecî Diham kirine sekreterê xwe. Rokê ji Berzanî re got, bi rehmet be, sed rehmet li gora wî be. Got, Tu muhawele bike, hewl bide em vegerin, yekîtiya partiya me vegere. Ya na rojek wê bê em ê bibin 20 partî. Berî demekê min ji rokê ji Serok Mesûd re got. Got min wiro ji Serok Berzanî re got. Eger sax ba min ê bigota Serok Berzanî em bûn 30 partî ne 20 partî. Karîgerî, bandor û bihêzbûna Partiya Kurdên Rojavayê Kurdistanê di zincîreka bûyeran de diyar dibe û ji wan jî hilbijartinên encûmenên nûnerên Sûriyê ku serokê partiyê bi xwe jî kandîdekê serbixwe bû. Partî xurtbûna yê di ewê de bû, di. Ji şêstî heya 60 siya partî xurt bû. Milet giş dora partî bû. Yanî wê çaxê sala 62 bû intixabat çêbûn. Wê çaxê yanî hikûmetek a jêr digot hikûmet el-infisal. Erê piştî erê piştî ku ew piştî wehde çû ew hikûmetek çêbû erê erê ew yanî newek ji demokratiyetê yanî meşandin xwestin intixabat intixabat çêkirin intixabat çêkirin wê çaxê partî ew reşihandin Mihemed Şêx Mihemed Îsa û Doktor Nûridîn Zaza. Heya wê çaxê xelkê nizanîbû, ne hikûmetê zanîbû qeweta partî çi ye û ne xelkê zanîbû qeweta partî çi ye. Di întixabata de xelk wek êrîş bû. Yanî dereca Dereca tê bîra me Doktor Nûridîn dihat Amûdê ji Qamişlo. Dihat Amûdê seyarak a dostkî bû. Taksî bû, taksiya wî bû, siwar bû. Xelkê ji derveyî bajêr rahiştin seyara wî heya bi nizam çiqasî. Êha îca çav vekirin. Ê hikûmetê jî û ê Wê çaxê tê bîra min gotinik yekî yekî meslîhî ji dirbêsiyê xwe re şihandibû wî jî nizanim çi mala Ken'o bû. Îca digot were ku wella hate digot wella partî perpet nî. Li 23 Şubata 1966 kudeta li ser Emîn Hafizê Serokê Sûriyê dihête kirin û neçar dibîtin bo 36 salan ta ku 2003 li Sirgûnê li Iraqê bijît. Emîn Hafiz hez bi kudetayê kiribû berî bihête encamdan û daxwaza alîkariyê ji Apo Osman Sebrî kiribû. Berî ku inqilabek li ser çêbe yan pênc hefte yan şeş hefte. Du zabitê xwe yê mezin şandibû cem me bi cilê medenî bes. Her du jî emîd bûn. Erê di cêşê ewê de, cêşê Emîn Hafiz de û kurdekî jî bi wan re hatibû wek wasîte. Ew jî kurdekî li taxa kurda Çamê navdar bû. Navê wî Fayîz Kumnexş bû. Xelkê Şamê, Kurdê me yê Şamê her kes wî nas dike. Belê, hatin cem bavo, yê min jî bi xwe tim li pêş derî bûm, hazir bûm, sekinî bûm û min dibîst jî. Her sê jî dirêj bûn û Fayîz jî bi xwe dirêj bû. Belê, sê rib saet belkî rûniştin yan saetekê rûniştin nema baş tê bîra min û piştre derketin. Ji Osman Sibrî re gotin, gotin serok komar li ser xwe tirse ku tiştekî li ser çêbe, inqilabekê li ser çêbe. Û ji ber ku baweriya wî bi cemaetê wî tune, dixwaze ku hûn çend sed xort tên Kurd bişînin ta wî biparêzin. Bavo jî got baş e em dikin lê lê şertê me hene, bercê me hene. Got tiştê pêşî gereka mesela Hozamê rake. Û tiştê diduwa mesela wetan nasnameya Kurda hewiya wana şexsî standiye cinsî ji wana biriye gereke ji gişa re vegerînin û tiştê sisiya jî hikûmetê bêhile ku em dibistanên Kurdî vekin ne ew vekin em ê vekin. Eger van tiştana qebûl kir Em em dikin. Ê jê re gotin, jê re gotin Serok Cumhur nikare van şertana qebûl bikin ha. Jê evî jî got jê re bêjin ku em jî ne misteed in xortê xwe belaş bidin kuştin ji bo xatirê wî. Û piştî kudetaya bi hereka teshîhî li sala 1968 ê dihête naskirin, Dîsan serkirdeyên vê partiyê di tevgerên berdewam de bûn ji bo xwe bigehînin berpirsên bilindên Sûriyê û ji wan jî Ehmed Xetîb û Hafiz Esed. Wextê me. Beyan di herkê teshî de me belo kir. Me çûm cem Reîs Wezera û çûm cem Hafiz Esed. Hafiz Esed wezîr dîfa bibû reîs? Bûbû reîs. Bûbû reîs erê. Erê. Ew ê demê bû reîs. Erê. Te Hafiz Esed dît? Erê Hafiz Esed. No. Min nedî. Wezîr dîfa wezîr Reîs Wezera min dî. Hafiz Esed min nedî. Xêr min nedî. Muzakere bi dest min daye ez û hevalekî bî nevalê min min re neçû. Maalesef. Got tu kê bi tenê re bi tenê re. Lo nem çûm wezîr dîfa cem reîs wezara mêr ku em îstîqbal kirin ehlên û sehlên. No ez û hevalekî bû. Ehlên û sehlên û me re robî derket mêrê poştola got xêrê din û rê cem rê cumhuriyê. Got newîrim. Tu newîrî min got dûr de bizikin li min binere. Wa çûm. Ez çûm hero sebîn min got muzakirok fixam te reîs re ekê cir min got fedel. Ez çûm gihiştim nîvê hewşê yek ji cûr do dereco re doket li min kir xêr got wên wên re ye wên re ye. Wan ez kirîm ez çûm em re sevdotin piyê xwe di pê min re kir ev vegerandin berxê pe. Got dere ku min got derem cem Sêw Fexamt Reîs. Çayê min got nomek xwe bi min re ekê pêda. Wercînî ya. Min got mû ola kila Fexamt Reîs. Got wercînî ya. Tu ekê zû re ji min bistînê min doyê. Zerf vekiriye taban kişand li bin nerî Hizbi Demokratî Kurdî fî Sûriye. Hew zerfê ve onan guviştim çek li sîngê min xist. Aquy vat onon ber onon jêr vonê rê min got şeref hede şeref 50 milyon kurdî. Û min ro kir û ez bezîm jêr ber cem berîd. Û tu nê Ehmed Xetîb tiştin ecêb me re deng kirin solê heftê. Wextî reîs dewlê û destûr muweqet yazmîş kirî me çi xîlafet me hene em ê bi rêkê hevdîtina çareser bikin. Qopî me ji gero vekiriye ji mesûlê îlaqat bûm. Resene çûm cem. Me mewîd xwest îstîlamat. Jinên Kurdên Rojavayî mil bi milê kadirên evê partiyê ve kar ji bo pêşvebirina niştîmanperweriyê di nav civakê de kiriye. Ew tiştê me yî ew ê me veşartî meselen mektûb, resail, menşûrat ew giş di riya wan re bû. Di riya wan re wan wan digihandin. Wan digihandin bi îtîbar wê şerê tedî jin hîn yanî hurmetek wan hebû yanî. Tevgera jinê bi rastî gelkî xurt bû. Pîrekên jinên Qamişlo ez bûm, Fatma Şernexî û Siltana Kebaniya Mela Mihemedê Neyo. Bi rastî ew her du pîrek weke du cêwiya bûn. Û salên dawî Bedîa Mela Tahir jî bi me re Newroz dikir. Me her çara bajar hemû dida hevdu û me nedigot ev partiye yan ev partiye. Me digot jinên Qamişlo divê hemû di Newrozekê de hazir bin. Zîndankirina serkirdayetiya evê partiyê ji aliyê desthilatdarên Şamê ve li sala 1973 serkirdeyê partiyê Deha Mîrû û tevahiya endamên serkirdayetiyê dihêne zîndankirin. Qonaxeke dijwar perên xwe bi ser partiyê de berdan û berpirsayetiya partiyê di navbera Ilyas Ramo, Mistefa Îbrahîm û paşan jî Nesredîn Îbrahîmî de dihête guhertin. Li sala 1978 Kemal Ehmed Derwêşê parêzer û kesayetiyeke diyar di dîroka nûjena tevgera Kurdî de sekretêriya partiyê werdigirît. Tê bîra min ji min re gelek cara babê min digota, digot ew kes niha di hepsê de ne. Qiyada me di hepsê de ye. Çi rehmetiyê Hecî Deham sekreterê hizb, Ustaz Nezîr rehma Xwedê lê bê, xalê min, Xalid Meşayix, ev qiyada hizb tev de Şêx Emîn Gulîn Xwedê emrê Xwedê Teala emrê wî dirêj ke ev kes hemî digot em quweta xwe evê em ji derve Ji simûda wa kesê nehat hepsê de em distînin. Em bi xêra we em ser ningê xwe ne. Ev ê ku em elesas em hurr in ji derve. Ew ku em quweta xwe û û manewiyatê xwe em ji we distîn. Û ev her car ji hevalê xwe re dikin. Hêvî me hûn izin bidin min ez gotinê xwe biaxivim zimanê erebî. Kemal Derwêş yê bi Reşîdî û hikûmetê di nav tevgera kurdî de dihête niyasîn, li sala 1990 ê tevlî hilbijartinên Encûmenên Nûnerê Sûriyê dibe û bi dengên kurdan kursiyeke perlemanê qezenc dike û şirovekirina lakêşeya berpirsayetiya partiyeke bê îcaze û endametiya di perlemanê Komara Erebiya Sûriyê de ev çende ye. Sala notî di ber guhê herekê ket yanî ber ewsatin dost hebîn ereb yanî giha ino niyetik heye li cem hikûmetê îsal go întîxabatên rastî çêkê bes ne mezin ne fireh di behekî kiçik de yanî ew 40 sedê ser emûmê Sûrî yanî raserê Sûrî Dîsa wek gotî firsetik e yanî çi cara firsetik çêbiye ku beşdarî heyata siyasî ya ya destûrî li Sûriya bin ya perlemanî li Sûriya bin, hereka kurdî ya Sûrî xwe nedaye paş yanî. Sedemên rewşa siyasî li Sûriyê pir in ku Partiya Dayik ya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê Ew hêviyên heyî wek dixwastin bi dest ve neanîn. Sala 58 dema ku Yekîtiya Misrê û Sûriyê çêbû, Ebdulnaser biryarekê derxist ku hemû partiyên Sûriyê gereke xwe hel bikin û têkevin Îttîhad el Qewmî. Êdî dî hemû partiyên ku hebûn li Sûriyê xwe hel kirin, karê xwe sekinandin ji bilî Partiya Komûnîst û partiya me. Belê, her du jî vî tiştî qebûl nekirin û karê xwe temam kirin. Ji bo wê jî piştre muxaberatê Ebdinasir êdî Şûîya jî girt û partiya jî girt. Endam û kadirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di qonaxên gelek dijwar û pir ji aloziyên siyasî û serbazî hêza xwe ya hizrî û fîzîkî ji bo pêşvebirina pirsa Kurdî li Sûriyayê bi kar diênin. Very clear. He Gelek zelal e ku ew model tenê ne ji bo Kurdistanê ye, lê bo hemû Rojhilata Navîn e. Kurdistan wek Swîsre ye, heman tişt e. Swîsreyê ji bo dema çendîn sal xebata çekdarî kir ji bo bidestxistina azadiyê û ji bo ku malbatên xwe biparêzin. Swîsre hevşêweyê Kurdistanê bû. Dewleteke federalî bû. Netewên ciyawaz tê de hene. Bi zimanên îtalî, almanî, romanî jî diaxivin. Xwediyê çand, dîrok û bîrkirineke bi temamî ciyawaz in. Hemûyan hev girtin. Ev riwangeya wê ye û dibe bibe dahatuya Kurdistanê. Kurdayetî di di 57 de, 56 de, 55 de belkî zeîf bû yanî. Ê partî ew xurt kir yanî. Ruhê kurdayetî xurt kir. Dûra tiştin baş jî kirin yanî xwendin hişt got xwendin zarokê xwe yanî xelk bi ille zarokê xwe bişînin medresa xaseten keçika keçê xwe bişînin medresa yanî ji xelkê re bela çima wê keç nexwînin. Ev partî ne her tiştê wê xerab hene, tiştê îcabî jî hene. Weke? Wek em pê bû nasnamak ji miletê Kurd li Sûriyê re. Bi Xwedê êşan, bi Xwedê xebat kirin. Yanî em yanî ha em bêjin hema wilo çû û tiştik nekirin, tu zanî ew ê ku dixebitîn têra xwe dîtine. Bêşek. Bêşek li gel hemû şaşiyan û li gel hemû perçebûnê jî eger tevgera partî vî zemanî tune bûana belkî rewşa Kurdê Sûriyê niha nediket vî warê han. Hemû ji hev dihat yanî. Gerek e tu tiştekî bînî meydanê heta heta ew tişt mezin bibe. Ê ew tişt mezin bû. Rast e perçebûn ketê lê lê ew jî ew jî kete Kurd Kurdayetî jî kete nav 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 miletê Sûriyê. Kurdê Sûriyê bi xwe hesiyanê enî êdî.